you go to find yourself. Her bazar taybeteka xwe heye. Li Enqereyê şeşemîn bazara hilberînê ya destê duyem vebû. Taybetiya vê bazarê jî ew e ku di destê kê de çi heye aniye qada bazarê û difiroşe. Bi navekî din bazara lenge an jî bazara têkel. Herkes li gorî xwe dikare tiştekê peyda bike. Ferqa vê bazarê him erzanbûna wî ye û him jî rewşeka nostaljîk dide der. Organizatörê vê bazarê Tolga Uzun dema sedema vê bazarê da dexuyakirin dibêje armanca me ew e ku di aliyê dan û standinê da kesên berxwer hişyar bikin. Bu pazarı yılda 2 kere Em vê bazarê salê du caran dadinên. Ev e 3 sal e ku bênavber berdewam dike û şeşemîn e. Du sedemê vê bazarê dikarim diyar bikim. Yekem em dixwazin ku ji bo kesên mêzeger tiştekî nû nîşan bidin û di serkirinê da wan hişyar bikin. Ya duhem jî li taxa me çalakiyeka civakî wek vê zor giran e. Bikir jî ji vê bazarê gelek dilxweş in. İrem Guzel li Stenbolê dije. Lê bi tesadüfî rastî vê bazarê hatiye û dibêje gelek bi dilê min e. Ez li vê bazarî gelek kev digirim. Ji bo ku min gelek tiştê xweş kiriye. Wek wî tiştê ku bi dest hatine çêkirin min kiriye. Ev gerdanî jî ji aliyên xwendewanan hatiye duristkirin. Di bazarê da hima her tiştê ye û bazareka gelek kozmopolit e. Tekelbûna vê bazarê dibe ku nasnamekê nede bazarî. Lê kevneşopiya gel rengê xwe li vê bazarê gelek baş nîşan dide. Em tiştê ku li kargeha xwe çê dikin li vê bazarê difroşin. Mişteriyê me ji karê me dilxweş in. Xezenca me di vê dezgehê de ye. Bazara hilberînê ya destê duyem helekê da serê bikiran da nostaljî durist dike, hêla din da jî berxweran aliyê zêde xerckirinê de hişyar dike. Di dan û standinên berxwerên vê bazarê da jî ev yek bi awayekî baş tê hîs kirin. Eyüp Demir, Deng Amerika, Enqere.